Muhamiyê çû hedef basmaya lê day û wekal kefaletê. Piştî du saeta ku werin kurê wey tenga be. Em hatine bêrê kurê me sigiriyê şex kirî bê me yê mirî em nizanin. Belê negotiye sera çi? Negotiye. Sebeb çi ye hokar? Negotiye. Bu bênaviya tengî yê mirî. Te bo cî singirî şex kiriye doktor nayê. Paşayî sahe nayê. Hatibû desteserkirin kurê te? Belê. Çend hatiye sicinkirin? Teqrîben çar roj bî. Çar roj e sicin. Duşembê ebro kemir. Ev duşemba çoyî ebro kemir. Duşembê sicinê vebû? Şembe zê çûme dev kurê xwe. Min pareyê dayne vê min libasê xwe birî kurê min îsa xwe sir. Belê. Û negotiye te tawana wî çi bû? Tawana wî derser mesela dermanî bî. Dermanî. Belê. Û piştî hatiye şehîd kir kuştin negotiye te? Negotiye min. Negotiye te me. Me besa gore talmê xwe. Ew wisa çê bit. Çê nabe. Hatibû eşkence. Ha. Hatibû eşkence. Em nizanin. Em nizanin. Ew tabeê aşayîsê ye. Li mixaberatê. Belê temenê wî çend e mam? 35 sal e. 35 sal. Navê wî çi ye? Behzad Hemîd Husên. Behzad Hemîd. Husên. Daxwaziya te çi ye mam? Daxwaziya me ev ye. Ew erdê lê mirî, ew erdê hatiye teşhîre kirin, ew peymandar bêrê bin. Wek em erda dey bavê dî bêt. Alo. Gel doktorî. Ka doktor lazim e bê te bêrê. Çawa tu doktorî, tu bê dey baba sivî gelî. Alo.